Mala we tablo hene? Na. Çima? Nînin. Pekî we dixwest ku çi tablo li mala we daleqandî be? Resmê xweşik, dowa resmê. Tablo yeka heyvana heye, kedî, köpek, tablo ke wilo heye li mala me. Tabloya ku yanî wilo göreya me anlatmişkin, midyatê we anlatmişkin. Dixwest yani li vê derê midyatê malê her kesê û hebana. Zaroka, sonradan bajar, sonra însan ewnakê hene. A hene. Ê çi hene? Ê deva hene, ê baj mala hene, ê avê hene. Resmê çiya gelek xweşik in. Tabloya ku min çizmiş kirine hene. Mesela tu çi çizmiş kiriya? Min keçik çizmiş kiriya, min yayla çizmiş kiriya, ondan sonra zaroka wina min çizmiş kirina. Na nîne bi Xwedê. Çima? Nizanim. Hîç nehate bîra min. Nîne bi Xwedê. Tu tişt nîne. Nîne. Peki tu dixwazî ku çi tablo li mala we daliqandî be? Yê binê denîz û serê kevik hebana xweş tişt bû. Ew resim in ê kewa ne ê normal weke normal tablo ne. Peki te dixwest ku li mala te çi tablo daliqandî be? Wala ê ku me xwestî zaten me pê vekirine. Hena û hena Qur'an û hena. Ew tablo hena. Beyrek heye, her tişt heye. Li mala we tablo hena? Çi tişt? Tablo. Tablo, ez ku tablo çi ne? Weke ê Qur'an, ayet, weke di resmî wilo, çîçek in, tiştê wilo. Nînin, nînin. Ti tişt nîne? Na. Tablo hena abi. Ê çi hena? Ê çi hene, ê wilo şixulê çem, wilo dar, wilo tedî resimê êk çêkiribi, êk bi desta hatî çêkirin. Ew hene. Wekî din sûret heye. Walla tablo hene keko. Ê çi hene? Ê ayeta hene, ê hedîsa hene, ev ceme hene. Peki we dixwest ku tiştekî dî hebe? Belê. Weke çi mesela? Mesela ev kaplomba terbiyecisi ew gelkî kêfa min ji wî sûretê re hatî. Min dixwest yekî wilo li cem me hebe. Mala we de tablo resim dûwara me hene an ne? Na wala çi nîne. Tabloyê berê insanê me berê me ra çêkirine hiştine ew nane kilim gibi şeyler falan. Genelde tabloyê me yê ser ayet, ayet dinivîsin tablo malde ew ayet tablo hene. Erê hene. Tabloyê çi nin? Yê Quranê ne, nexşê berê ne. Tablo navlanê ne. Belê rast e. Yê çi nin? Mesela normalde yê xazayê yê he ça bêjim yê berê yê koçera. Manzara eke me bixwesta yê heywana, yê doxa, yê yeşilîgê manzarekî xweş min dan ya mala xwe de. Tablo mala min de tune. Heke hebiya min diya yê kevin gund min me diya tê de hebîna. Mala me de tablo heye, Quran tablosu heye. Mala me de tablo heye, ser ser resme jî şivan û bizin hene. Resmê xezala û çem heye. Xaniyê min de resim heye, spîndar e. Şamar hebûn ewlî me asmîş dikir vêga tune em qurû ev tiştek tune ne ya resmê tiştek tê datîne tê de wa. Na mala me de tablo tune. Ya Picasso hez dikim ya Leonardo da Vinci ya hez dikim. Ez dixwaz min dixwaz tabloyê wisa hebûne mala min de. Na mala me de tablo tune. Kaplumbağa terbiyecisi. Min zehf dixwest ew hebî mala me. Na walla mala me de tablo tune ye. Ez dixwazim încî kipelî kız tablosu. Na, mala me de tablo tune. Yanî yekî Osman Hamdî Bey kêfa min zehf jê hatê. Tabloyê neka min pir xweş dibû. Ez dixwazim ê heywana ê belgesela ku hebûna. Di mala min de tablo heye, belê. Ema ekserî ew ê îslamê ne. Ez dixwazim hê ew ê dina jî parkî din jî ser wan em dîsa zêde bikin. Mala min de tablo heye qurban. Tabloyê min desta çêkiriyê kovî movîya heye. Û xeynî wî ekê Mekke û Medînê heye, tabloyê Mekke û Medînê heye. Ê Qur'ana heye, ayata heye. Tablokî îslamî falan hebe xweş e mala da. Tabloyê çi heye? Tabloyê mesela ê ayet hê Xwedê ye. Tabloyê tê Xwedê ye, navê Xwedê ye, 99 navê Xwedê heye. Tabloya Quranê Kerîm e, a yanî resmê me ne, ê bavê min û wan e, rehmetê bavê min û wan e. Tabloyê wan e li mala yanî. Lê gulê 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 gul heyatey Gul çavakani yew dereng hote. Gulezî te jî birevînim. Ez ê te bi diyar diyar bigerînim. Ez ê nike te jî biderxînim. De çiqas tîje te ro bikerînim. Gulam li paş malê herin vel kir. Tel paş malê te jî rez kir. Rindiya te jî serî te bixe. Te xortê xelkê bixweşê te vakir. Lele gule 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 gul hayate gul çavakaniye dereng hote. Lele gule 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 gul hayate gul çavakaniye dereng hote. Midgome le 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 midgome le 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 mahlam bar kır tev tev çaydan keli. Midgome le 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 midgome le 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 mahlam bar kır tev tev çaydan keli. Navi yarim le le nav mele ke vay vay bey zirave tev tev por xeyleke. Baran bari le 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 xeda da vay vay ev heri ki tev tev bermane da. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Baran bari le le herçime kir vay vay tu yamın buy tev tev xedene kir. Le dünyayı le le gelek yar din vay vay ser yare ra tev tev yar hezne kir. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Midgome le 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 midgome le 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 malam bar kir tev tev çaydan keli. Temaşevanên hêja em gihîştin beşa me ya sohbetê, beşa me ya mêvanê ku îro mijareka me ya ecêb heye min ji we re got. Îro em ê bi resman bi yani resmekî em ê bi tiştên xwezayî em ê çêbikin. Firengiyê û balîcana îsota her wiha bi pincarê bi gelek amûrên din em ê çêbikin. Me behsa van yekan kir. Mijara me jî xweş e, yani mijara me huner e. Bi taybetî di mêvanê min hene îro temaşevanê ca. Em ê hem resma çêkin hem jî em ê muzîkê bêjin îro me got. Mêvanê min yekemîn ku me bi dengî wî her wiha me programê vekir İsmail Ülker e. Birakê min e her wiha em dostê min e. Em bi hevdû re jî wek bêjin li Enqerê wextê xwe yê ku em têne cem hevdû em îlleke em tiştekî dikin çalakiyekê em dikin. İsmail tu xêr hatî. Ser çawa hatî. Ser çawa, ser Tu baş rahatî İsmail ya. Çok şükür ez baş im çawa. Wey malata İsmail do em bi hevdû re bûn. Tabii ez û İsmail em sporek ecêb dikin yani ne li gor me Kurda yan so bêjin. Ya jî em bêjin ya Kurd jî hîdî hîdî o tiştê wisa dikin. Em tenîsê dileyîzin yani. Do em tenîsê leyîstin bi hevzû re. Tabii min mala wan xira kir. Ez û hevalê birakê me Hesen bi hevzû re bûn. Tu pir baş tenîs dilîzî valla. İsmail ser çavê ser serê min hatî. İsmail jî Kurdekî me Anadola Navîn e ji Qûliyê ji gundê Qereqişlê ye. Ne Qulî Cihanbeylî. Cihanbeylî efû ya min got Qulî dîse. Dest xweş. Mêvanê min dijî ew jî ressam e. Ez dibêjim ressam yan jî hûn dikarin bêjin wênekar ya jî wêne wênesaz ku li Mêrdînê heqeten wêneyên ecêb çêdike, bi amûrên cuda çêdike. Yani ne ji van wênesazan ya jî wêjin ressaman e, ne ji ressamê rêzê ne. Yani tiştek daniye li ser ressamitiyê. Her wiha me çîroka wî jî nas bikin. Ozan Polat îro mêvanê me. Ozan çi bi xêr hatî? Ser çava ser sera re hatî. Tabii Ozan ya rast ez kî wisa bêjim. Yani dema hevalê min û yên ku em ji nêz ve ez wan nas dikim ressamtiyê dikin hene. Resman çê dikin, xêz dikin hene. Kesên ku bi hunera resimê ve tiştên amûrên cuda cuda jî bikar tînin hene. Wek bêjin sinetên hunerên dijî bikar tînin hene. Me program jî me ser wan çêkir hatin bûn mêvanê min jî. Lê ez vê wêneyê de min tiştekî zîn bûme. Ev wêne ku meriv bi qelemê bi tiştên amûrê bi boyaxên yên ku her kes çê dike. Meriv çê bike meriv li cihê xwe dimîne. Tiştê ku min vîne fam kir. Tiştê ku ez li hundirê te de jî dibînim ku mebesta te jî ku niha tu li vê derê jî ew yek e. Di serî de ez te pîroz dikim ji ber ku te hunerê yani hunera ressamê resimtiyê te hanê qonaxeka dinê ev heqeten hem fikreka pir baş e hem jî wek bêjin hewleka rengîn e. Îca hemenek te nas bikin Ozan. Belka cara hinek temaşevanê me jî ê ku te nas neke bira ew jî te nas bikin. Tu ji Mêrdînê ji Nisêbînê? Na, ez ji Mêrdînê eslê min Dêrikî yim. Tu ji Dêrikê? Ez malimtiyê dikim Mêrdînê, mektebek özel. Yani Tu mamosteyê mal ew kê resimê? Görsel sanat. Görsel sanatları. Tu niha li Mêrdînê dijî? Erê. Li Mêrdînê yan li Qezê? Na ez li Mêrdînê me. Tu li Mêrdînê? Te çi ev zaroktiya te de hebû? Tu zaroktî ba tu zanibû tiştê çek. Yani illekî divê meriv zaroktî ba meriv hîn bibe ya. Zaroktî me heriyê çêdikir. Sabûnê caman were min diqeşer min heykel mekel çêdikir. Zaroktiyê de? Aynen. Aneka jî heykela çêdikin. Pasta wan ez çêdikim. Pasta dekoratif heykel tıraşlı jê dibêjin. Belê. Û dayikê resim jî min çêdikir. Dayikê min got were nab. Malimê min çê üniversite bûm. Got ê eşyayan tune bila ji atölye derkeve. Rabûm got ez derkevim. Min got min ez ê derzê bimîn. Rabûm ez derkevim cihê min got ez çer bikim. Min çû qada danî qerton merton. Dayikê min herî ax çîçek wan min top kir. Min anî atölye. Malimê min got çer dikir. Min got vanay min got malzemê min ev. Em got hala ez te bîm çêkê. Ora min çêkir, dayikê dûra min hêka xweş kenan derdi. Artık tiştek min got çê bivane. Çay, qehwe, herî, her tiştî çê. E tamam mesela yani fikra ku ji meriva derkeve ev yek mesela ji tiştên xwezayî tiştên ku li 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 sirûştê hene yani. Meriv hêke û pincare û maydanoz naz dibînim kelemin. Meriv vana vê fikrê ku meriva re çê ve meriv bêje ya meriv biceribîne çê ve çê ev jî yek jî. Kesê ku pêşiya wî de te dîtibû hebû kesekî wisa ya jî niha Min nedîtî çi. Hê kesekî wisa tune. Li Tirkiyeyê kesekî wisa tune. Hatta öğrenci man dibe mamoste dibe ma oçe fırçe me wan tune me çer bikin boyaxe me tune ez herin kantînê çaya xwe bînim me çêkin. Fırçe we tune xwe tala deheb tilîk dayî bi tilîka çêke resme. Tiştê boha moha nekin. Mesela min tuala nî de normalde şu an dibên tuala nestîn. Ha gerek ewlî çêke mesela yek du heba bira çêke ama dayî tu kan ser kevira çêke, tu kan ser masê çêke, tu kan ser çeke xwe wan çêke. Min got çika xwe firem yani tek Li derekî nesekine. Erê yani min jê bira îca gencaneka jî pir farqî. Yani were merewan dilim ez vekê merek gudarî nakim merek gudarî dikin gencaneka çilgin. Allah Allah. Genç rihê wan de enerjî heye yani. Ze kuşe. Yani tabii ev genç gencin niha ku em dibînin bi hunerê re piçek piçek ji hunerê dûr bûne. Yani tabii ev teknolojî heyata me de heye, çûndin û hatin heye. Yani em bêjin medyaya civakî îdî ketiye nava heyata jiyana meriva. Yani mesela telefonê bi aqil heqeten can ez dibêjim telefonê aqil meriva bêaqil kirin ji ber ku. Hinek karên sinetê hunerê de jî em paş ketin yanî. Tabii ku enerjiyeke wisa di gencan de hebe gelek baş e ev yek. Mêrdîn çawa ye di vê yekê de? Tu çawa dibînî? Di rexê em bêjin resimtiyê de, hunertiyê de. Ya gencê hene ke gerek were mere wan gudarî bike. Mesela mehekê wan hey bi wan dipeyivî. Digo mamoste îman em eş resma dir. Digo ev çi çunkî meslektaşê min hekî tade wan kiribû. Belê. Û temelê wan ji tune. Rabû min rê wan da. We hek bi wan gudarî kir, bi wan henek kir. Mesela radibû ser masê. Digo ra min dans bikin. Müzika me ez müzikê ve dikim. Mesela telefon normalde yasak. Atölye, ez êm atölye em serbest. Tu çay telefona wan girtiye em ji xwe resma diner. Sanatçıya wan takip dikin. Kısıtlama tune. Ev di ewka resmê de yanî heta kö derê divê meriv here yanî mesela zanîngehê me qedan Sınırayı tune. Sînor tune ji vê yekê de. Divê illa ki meriv zaroktiyê de zanibe. Mesela ê te huner ewka te hebû yanî em bêjin el alışkanlıxa te hebû piçek di vê yekê de yanî tu piçek serdest bûyî ji vê meselê de. Mesela ez ana rakim ez zav nikarim çekim. Na, du meha tu kanı resimekî tu kanı xweş çekî. Pot be. Du meha da. Ee, ama yetenek da ki artık insanı na fikir tu difikir. Tu dibê acaba zê vî vê pastayê de vî kevra zê çekî çawa çekim. Belê. Mesela zê çayê zê çekî çawa çekim. Yetenek dura dest pê dike. Ama resim tu kanı çekî. Ozan îro îro me tiştekî ecêb çekin. Ez wisa ez wisa zanim. Ku amûrê me jî hûn jî niha dibînin kelem in û pincar e û kartol e û çay e, çîkolate û dims e û tiştê ecêb in. Û tûpekî me jî heye, tûpê tûpê me jî gelekî xweş e. Ez ê tûp jî nîşan bidim, bibîranîneka min gelekî xweş e di avê tûp de. Em îro çi çêkin? Me çi dil heye, me çi tiştên ecêb em ê çêkin weke ku Ozan. Em ê Mêrdînê organîk Mardinê de çêkin. Çika min rave em çi ye ewkê me heye Ozan? Ya berê boyax û firçe û filan wê wan hebûn ya Ozan. Yani Ve paleta me paleta. Ji dema temaşevanê ji dema Kekê Firat edîtorê me ye û Kekê İbrahim Xwedê jê razî be gotin wala mêvanekî me were yani em ê mijarekê me hilbijin em ê resim çêkin. Hekî dînê. Ya min got resim çêkin û filan be yani resim da ya em ê resim çawa çêkin şeveqê got ya ecêb e yani tiştê ku ji me xwastiye Amûrên ji me xwastiye pincar û filan be. Min got çawa pincar? Bi vana wê çê bike ez şaş bûm. Ya rast. Min got yekî ne normal e yani wê çaxê. Miltenek şopan de xebatên te gelek gelekî zêrîn in. Îro amûrê me çi ne? Em ê çi çêkin? Em ê çawa bikin? Keleme, kelema reş. Kelema reş. Ez ê erwan jî çêkimî. Hêk, misê hêka zirtika wê ez ê boyaxa zer derxînim. A spiya wê jî ez ê çî bikim? Ewrê spiyê ez ê çêkimî. Petatê min got min eştira a temîz bistînim min got na bira were heriyayê kevirê Mêrdînê wan ez ê çêkirim. Ya dewkê de ji min jî got min got ya min got me hinek neşuştine heyra piçek heriye te got îlekî divê bi herî be. Gere herî were organîk. Ya ev ez wisa bêjim ana Ozan. Ta mesela ana çîkolat û filan bêvan hene. Yani mesela vê tuwala me Zam Kurdî navê çi ez bawerim navê jî tuwale her tuwale yani. Vê tuwala me ev bi taybetî ev Meriv çawa tê dîzayna wê bike? Yanî ez dixwazim vê jî hîn bibim. Yanî li ku derê çi heye, çiqas dûrîtî ba, çiqas ez ê mezin çikim. Ti vana te ana hesaba vê Biraz çêzê Mêrdînê çekimê, biraz xaniyê Mêrdînê wan ez çekimê. Dar mar tune ama ez dar wan têxim hevkî Mêrdînê şênkayî tune pir. Were konseptek. Deka em ê çawa bikin pêşiya me ji kur dest pê bikin. Di vir de jî ew ke tedî mesela hinek ew dikin ya dibêjin tedî hinek kesên ku xwarinê filan bêvan çê dikin. Li tirşik diçekin. Na tedî dibêjin mesela işte zam çend gram ewk em bêjin xwê çend gram zam işte savar ve savar çêkin ew ceyê te ev çi ye li gora çi usule çawa em ê çêkin? Usule gorî çavê xwe. Gorî çav. Mesela tê rengê kes derdikeve. Mesela sor derdikeve, pembe derdikeve. Em neherimîne ne wisa? Serbest. Deka em çêkin wallahi ez meraq dikim bê ka ew ê çikî çawa derkeve. Tiştekî ecêb illa ki ew ê derkeve di vir de. Ya Ozan ca kapsê ca zê tiştek nîşanê we bidim temaşevanê ja me beşartiye sekine. Tu wana deyne. Ha? Aha. Ez bawerim dema zivistanê ye jî ne wisa zivistanê de ev vî tûpê min hindik sobê pê dane daye. Min hindik sobê pê pê nexistiye. Pe wan sobên hişk û me ku ji bo ku baranê şil nebe me naylon davete serê. Ca îro biye mijara wêneyekê, mijara. Fotoğrafekî em ê yani stüdyo metodyo bişewte jî indî heqê xwe helal bikin. Ê Ozan. Ya çikolata mı? Dikarim bixwim. Tu min dixwin çi dikin? Ya kontu çizgiye çi dikin? Ya çiye Mêrdînê. Ya camiya me mi tewra. Ozan ez wisa bêjim. Niha mesela ji ber ku tu Mêrdînî. Em ê tamam em ê ana konsepteka em ê Mêrdînê em ê çê bikin. Piştê vê yekê ve çav ve yanî mesela bi amûra me çê kir. Yani gencê me ew ê karibin vê yekê ya jî perwerdeyeka bi vî rengî ana heye, eğitimeka bi vî rengî heye. Ha ew bi çikolata demek ki boyaxa qehwerengî kan derkeve. Ya da kan kontu çizgisi kan babe be. Kalem elem tün. Ne çikolata. Ya da bir sekünü ha demek ki artık zarok kanıp ha heyka meşkes. Negirt. Mesela demek ki meret dara kan veya şikayet çeki. Pelmela. Rengê kes derdikeve. Çayê rengê qehwerengî wan derdikeve. Ana navê vê ew kê heye, navê vê tiştê ku em ê çê bikin. Yani navek lê hatiye danînê. Na min nedît. Em navekî lê bikin. Yani te dî mesela bi qelemê çê te jî dijin qara qalem. Ne wisa? Bi pastelê çê dijin pastel. Navê wê jî? Em nizanim. Em bêjin sirûşt, em bêjin giya, em bêjin xweza. Ev perwerdeya wê heye mesela li mektebê perwerde dikin? Na, îcaz rê öğrenci xwe didim artık ew gişt dikare çê dikin. Mesela durum heriyê top dikin, xwe bi heriyê çê dikin. Allah. Temel ez rê wan didim mesela. Temelê wan çê bikin, dawkê didim tu serbest çêk. Tu ra tu kan bi nigê xwe çêk, tu çer dikin. Deka ke wallahi nê Xwedê ez ana meraq dikim. Ka duê encamê de ew ê dawiyê de ew ê çi derkeve. İsmail tu jî malum malata ava tu jî rûniştî wisa fonekî dikarî bidî me çê dibe çavo malata ava be. Ozan hem em çêkin hem em xeber bin. Çê dibe? Çîkolat Li ew kê jê ra dibêjin li Herêma Kurdistan Iraqê jê ra dibêjin nestele. Çîkolata îro biye biye îro biye îro biye mijara me. Îca te got zêdetir mesela bi vê hunerê bi vê em bêjin ewka sirûştî yanî bi bi boyaxa sirûştî Zêdetir kîja tişt xweş dertê? Mesela te me ana xînê em ê çêkin. Ya êm tiştek tiştek yani sînor tune. Tune yani êm yani ya dukane bi goştî jî dukane çêke ha. Xwîna goşt tune. Dukane were goşteke doqiye xweş derdikevin. Yani wê çê anek ez bêm ças ez nizam bêjim. Ya ama Ozan ji vî re ewkek lazim e. Ji vî re yanî çavek lazim e û zanînek lazim e ez bawer. Erê işte ger temelê te tu hebû. Mesela hinek hevalê min got ma eşka ma çi. Ew çêke got çê nabkirin. Ê min got ev mesela ez anek ez veya şil bikim. Ez nikarim vê çikolata tê bidim. Vê belav bidim. Veya sinira wê ez ê hinek cî şil bikim. Ez ê hinek cî bişewtînim. Mesela giştî hêka tê bidim nabe. Reng dernakev kes ez nikarim tê bidim. Gerek hevkî veya eşq be. Belê. Ez anek ez şil bikim veya kes dernakev. Divê meriv zanibe yani. Dika ca kerem ke ev çikolatê me hinek dihele ha. Destê me zaliqî biçek. Tişt dibe? Tu sıcak kaldın. Hocam ez hinek dikarim bixwim jî ez Mîna têra me dike. Her çûnê te bît ter xwastiye. Îca îca mamoste niha Ti dersa ew kê jî dersa wêneyan jî didî. Hûn vêna mesela tiştên xwezayî jî hûn dersa da çê dikin? Çê dikin yani. Qara qere yağlı boya wan giştî çê dikin. Ji öğrencim giştî çê dikin. Ya da ki artın. Ve mamoste jî ne çê. Mesela talo tuval datîne erdê û pêlê dike. Allah Allah. Dokuyê nigeh wan derdixîne. Mesela öğrenci me ana sınıf bi desta pêlê dike ser bimeşin. Ser dimeşin. Ez vîna dînim vê der xocam. Tamam. Destê hêka me jî şikiya ola. Şipina. Yek tenê têr dike hêkek. Na bes e. He? Kocam me can me stüdyo me hêka me ku derê bîne. Na na avazê derxîne. Programa me ya programa rojbaş hebûna ew êwan mutfaqa wan heye. Li Diyarbekir ku tê kirinê. Êwan heye ê me mutfaqa me nîne yani. Ca Mamoste niha Bismillahirrahmanirrahim. Ve miyaneka ze ew çek. Em ewrana. Allah Allah. E vallahi hezar sal sal derbas buna. Min nizam bu. Gökyüzü. Değil mi? Aha. Ya rojek ji Kurdan bûm ku rojek ew ê were ez ê bi kelemê ez ê rabim ez ê ewra çêbikim. Dinya ha dinya ha dinya. Ecêb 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 ecêb. Ana vêna cerbandinek jê re lazim e yani deneme divê meriv bike yani. Divê meriv biceribîne biceribîne ka çawa dertê çawa dertê. Ma nasıl ye? Mere zor zorbûn hevî pir dîtiye. Tunebû jî bidî. Hebû were veb tunebûnê derket aslında. Mere çek Allah Allah. Çi ye çîrokeka wê heye nizanim ya. Üniversite bû. Boya moyaxê ma tune bû. Xirab kir ya. Ji wê hê were temelê min jî hebû de lîse min pir baş bû. Ez çûm üniversite fazla zor nedat. Ê boya heftî pir wiha bû. Rabû were artık malimê min got serbest. Got artık xwe derbas kir. Hocam tu hîdî dî çêke. İsmail em jî dikarî yekî wisa bêjin ser dilê şewitandî. Çêdibe çavû. Dika kerem ke çavû. Wisa em normal yani em çê dikin li vê derê nizanim ka gelo temaşevanê ji rewşa we çawa ye. He, we jê hez kir vê hunerê zarokê xwe hûn ê hîn bikin nekin. Mesela ev aslında çikolata keçikam rêm daha bira bîra kir. Allah Allah. Çar salî bû. Mî ser çeke xwe dan got ha demek ki çikolata jî derdikin. Saat xoş. İsmail Kerem ke. Tedi tedi rından tedi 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 rından tedi Rından karşı te bela xedi Mecbedine قد خير نادي Oy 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 kaderi Oy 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 kaderi Ket serimin katlederi Oy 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 kaderi Ket serimin katlederi Oçi gundet kortedo Voçi gundet kortedo Mala eğe dortedo Çırak sor ve edikeve Sermala ku rındam tedo Oy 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 kaderi Ket serimin katlederi Oy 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 kaderi Ket serimin. Qet nederê. Wereke kot zanî ji derdera dermanî ci welat kurdelo şîrine Gulîstanê. Wereke kot zanî ji derdera dermanî ci welat kurdelo şîrine Gulîstanê. Gurket bezê navê me xweyên pirin li nave ew çewe hez kirîne lo tu nabînî halê me. Gurket bezê navê me xweyên pirin li nave ew çewe hez kirîne lo tu nabînî halê me. Wereke ku tu zanî ji derdera dermanî ci welatî kurdelo şîrine Gulîstanê. Wereke çê tu zanî ji derdera dermanî ci welatî kurdelo şîrine Gulîstanê. Ketime bin destine, dil xirab şikestine. Ez zanim jê xizanim lo, ez nizanim em kîne. Ketime bin destine, dil xirab şikestine. Ez zanim jê xizanim lo, ez nizanim em kîne. Wereke ku tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulîstanê. Wereke çê tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulîstanê. Wereke çê tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulîstanê. Wereke ku tu zanî ji derdera dermanî ci welatê kurdelo şîrine Gulîstanê. Te hoş İsmail Malat da ava be. Temaşevanê ja ku ka bifikirin meriv bi resmekî çê bike û meriv wan resma jî wan dikare bi wan res okê tiştê amûrên ku meriv pê çê dike meriv wan bixwe yani boyaxê ku meriv çê dike meriv wan bixwe niha maydanoz destêm da ya xocam maydanoz çi xweş biye bi şîkolatê em van çê dikin te hinek te di nav mesela İsmail Xutê ku li müzîkê dixist te cerbandinek jî kir di vir da te avê li ser şîkolata te xist Çikolata min paleta min. Merhaba. Kanım gölgeci bid. He. Kanı yemedin Dokuyu kanım dokuyu avame. Çayı daha hoştur. O zaman ez şek bêjim. Niha tedî hinek resim hene meseleyê tabloyên yên Picasso yên em bêjin Michelangelo jê em bêjin van tabloyên kevin tedî boyaxa wan bi hezar sale ya hê jê neçiye. Na ev Aslında var ya, te tiştek pir xweş bû. Kokayê ev e. Yani ew boyaxana bi koka dara derdixînin. Mesela boyaxa sor, a kesk. Ana madde ev aslında. Yani tiştên doğal in yani sürüştî ne yani he. Çi dikin eş dikin zamanê an were bû. Yani hebkî bûyî çîk. Fabrikasyon. Ev niha mesela gencên niha çi tavsiye dike hocam ji wan re? Gencê niha bira mejiyê xwe teng neke. Pir bifikir. Yani keçikan bile yani piştê pir xweş çêdik. Ez ên keçikan tu serbest. Ez wê qadê xwe datîn û çêdik. Mesela vana ew çêdik. Belê. Ew jî baba kal şixwe çikolata bi sûd û boyaxa. Te gotbû keçika min ji min re çikolata ew kiribû. Nasa gotbû yani. Aynı. Fikrayı bu. Fikrayı bu. Zarkanı. Berê temaşevan nêja em ê dewam bikin. Em ê berê xwe bidin İstanbulê. Hevala me Menazîr Aslan li gel me ye. Tabi bi taybetî li Stenbolê jî gelek xebat têne kirinê. Li fuareke ye malûme temaşevan jê hûn zanin hê jî dewam dike. Fuara TÜYAP'ê ku gelek kitêb hene li wê derê gelek wek bêjin fuareka mezin e yanî. Niha Menazîr li wê derê ye. Menazîr siba te bi xêr be. Tabi dema ku mere behsa Îstanbulê bike ya ji xwe gelek huner di sikê Îstanbulê de bêguman bi cî dibin. Tu jî niha li TÜYAP'ê li fuarê ka gelo fuarê de çi heye? Beşdarvan ez dibînim ku xelk gelekî niha li qada fuarê ye. Hûrgulîyan û agahiyan ji te werbigirim Menazîr. Belê Huseyîn bi rastî Stenbolê gelek çalakî, gelek lûtke û civîn têne lidarxistin lê ya ku herî zêde deng vedê jî ji xwe fuara pirtûkan ya TÜYAP'ê îsal cara sih û heftan dêriyên xwe vekir lê îro roja dawiya mixabin hezkirên pirtûkan yên ku dixwazin li gor cihên din pirtûkan arzantir bikirin berê xwe didine TÜYAP'ê. TÜYAP li ku derê li Beylikdüzê ji navenda Stenbolê em bêjin piçekî dûr e lê her çiqasî saetên sibehê jî bin niha jî hûr û gir gelek kes hatiye vir. Niha wê hevalê min jî nîşanî we bide lewra em niha li ber standeka pirtûkên Kurdî ne li ber pirtûka weşanxane Nûbiharê ne him pirtûkên nû hene him jî pirtûkên ku beriya niha ser Kurdan hatine nivîsandin hene ez dixwazim çend pirtûkên nû yê ku niha hatine çapkirin nîşanî we bidim. Yek ji wan ya dengbêj Şekiro ya derheqê jiyana wî de dengbêjê Şekiro de gelo pirtûkê ew tiştên ku nivîsandine ser behsa çi dikir, qala çi dikir, di naveroka wan de çi bû helbet behsa jiyana wî têkirin. Ev pirtûk heye gelekî pirtûkeke muhîm e ji bo dîroka muzîka Kurdî ya din jî ya dengbêj Reso jî heye ew jî behsa hem jiyana wî dike hem jî Qala dengbêjiya wî dike yanî di wê demê de rewşeke çawa hebû wî bi xwe jî çawa ew helbestên xwe nivîsandine. Helbet ne tenê ser muzîka kurdî heye, ser dîroka kurdan, siyaseta wan bi taybetî jî ser îslamî gelek weşanxaneyên kurd jî hene. Yek ji wan jî Avesta ye, em bibêjin Aram e, Nûpel e, weşanên me gelek weşanxaneyên kurd jî tevlî vê fuara pirtûkan bûne. Helbet em qala Qadeke gelekî berfireh dikin. Yanî bi temamî em dikarin bibêjin 800 weşanxane beşdarî fuara pirtûka NATO'ya bê dibin. Hûr û gir gelek kes hatine dawiya hefteyê ye, îro roja dawiyê ji loma jî li gor rojên din, li gor nava hefteyê em dikarin bibêjin helbet qerebalix dike, qerebalixtir e û kesên ku berê xwe dane vir jî dikarin li gor cihên din Van pirtûkan erzantir bikirin 40% heta 50% jî li gor cihên din gelekî arzantir dikarin pirtûkan peyde bikin. Lê piranî kîjan pirtûk têne firotin lewra ew jî ya muhim e. Lê zêdetir pirtûkên li ser perwerdehiyê li gor dîn û baweriyê ew pirtûk têne firotin. Yanî zêdetir xwendekar tên û pirtûkan li vir li fuara TÜYAP'ê dikirin. Lê dîsa jî em bêjin roman, çîrok, li ser helbesta, li ser edebiyatê çi hebe li fuara TÜYAP'ê ya Stenbolê cih digire em bibêjin ji xeynî pirtûk firotina pirtûkan helbet nivîskar û xwendekar jî têne ba hev. Îro jî helbet wê nivîskar wê bêne vir û wê pirtûkên xwe îmza bikin. Yek ji wan jî îro Li ber standa Avestayê wê Firat Ceverî û Civan Mertkulek, nivîskar Civan Mertkulek jî wê li ber standa Avestayê bûn û nivîskarên din jî yên Tirk jî em bibêjin wê werine TÜYAP'ê û wê li vir jî wê pirtûkê xwe ji bo xwînerên xwe îmza bikin. Benazîr mala te ava be gelek spas em dewam dikin temaşevanên hêja li stûdya me tiştê ecêb çêdikin bi amûrên xwezayê. Niha Portakal jî destê min de ye kar nizam wala em ê vêna em ê kê der çêkin ev ê bive tav nizam ê bive çê. Ozan tu çi çawa dikî ya wala tu çılgınî arkadaş ya. Ev qabiliyet me go yani yetenek qabiliyet. Di zaroktiya de di zaroktiya meriva de hebe îllekî meriv meriv dibe wêne wêne wênesazekî gelekî baş. Me te got tune be jî di nav du meha de meriv dikare. Di vir de derbas dibe ev yek? Bira hepî zor. Bira gerek çünkü zarok temel bozuk ya. Dibêje çi çawa çêkine. Şu an dibine vî renga de ya diyor mamoste çawa derkeve. Tirs dilê wan de a tişta pis tirs. Tu ew tirsa dilê wan derdixîn zarok artık pir difikirin. Belê. O zaman mesela bir fotoğraf fotoğrafê ku em video volê de dibînin evana. Avana jî te ne te çêkiriye. Avana dîsa bi ewkê ne bi tiştên cuda cuda ne te Evet çêkiriye. ser kevnik min çêkir were. Kevnik. Eh. Were min çay ma qehwe min bera ser de. Ha dîsa tiştê siruştên, dîsa tiştê doğalin yani. Saeta te xweş be ya. Eh, ev çi ye te çi çêdikî ev kontur me me çêkin. Veya ji av çî dik were kevin bike. Eh, kem dike were. Avayış min lazım. Were dawkê ve kem dibe ya rengê xweş derdikeve. Mesela reng dernake dawkê ve her diri bi mehmeh degişt dibe. Belê belê saet xweş. İsmail te yeka dijî ji me re bêjî. Kurdên me yên Anadola Navîn ku İsmail her wa ji Cihan Beyliyê me got. Na rastna Cihan Beyli. Cihan Beyli lo. Ev car çê bû. Ev car me rast çêkir yani. Dika kerem ke em yekî ji te godarî bikin. Divê navberê de em jî dewam bikin em ê çê bikin. Ay dil ay dil dilolo Te digoç mi govilolo Wext derbas bû wekado Heya ez heliyam lo Ay dil ay dil dilolo Te digoç mi govilolo Wext derbas bû wekado Heya ez heliyam lo Ay dil dilê xortanî gelek tiştê xweştanî min digot qey tu bi zimanî lê kurmancê nizanî. Ay dil dilê xortanî gelek tiştê xweştanî min digot qey tu bi zimanî lê kurmancê nizanî. Ay dil ay dil ay dilo te digot çi min got lo lo wext derbas bû weka dox heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilo lo te digot çi min got lo lo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dil geşe te dî gelek tişte xe te yek dikir 106 xera kur keze bereş. Ay dil ay dil dile geş te dî gelek tişte xeş te yek dikir 106 xera kir keze bareş. Ay dil ay dil dilolo te digot çi min got lolo wext derbas bû weka dox heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digot çi min got lolo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dil deşe dil keze bedik veşe kes nizan ew çi eşe kes nizan ew çi eşe. Ay dil ay dil dil deşe dil keze bedik veşe kes nizan ew çi eşe kes nizan ew çi eşe. Ay dil ay dil dilolo te digot çi min got lolo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digot çi min got lolo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digot çi min got lolo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo. Ay dil ay dil dilolo te digot çi min got lolo wext derbas bû weka do heya ez heliyam lo heya ez heliyam lo. Heya ez heliyam Xweş İsmail mala te ava ve temaşevanê jî em jî bi hêkê, bi pincarê, bi çîqoleta, bi zeytûnê, bi maydanosê, bi porteqala tiştên ecêb em jî wêneyekê em çêdikin. Yani îro ne normal e ji xwe hema em bêjin yanî. Bi hêkê em rengê kesk didinê. Yani ev hunereke heqeten balkêş e û ez dikarim bêjim li Tirkiyeyê jî kêm kêm hene yani hebe jî em nizanin. Nasıl Ozan? Rast. Ev Ozan wek bêjin serkêşa vî vê em vê hunerê her wiha dike. Ozan ca di pêşerojê de ew xuya dikin nakin mesela em bêjin ti tiştekî bi vî rengî wek sergiyekî hedefeke projeyek mirojeke te saye jî tiştekî wisa. Tabii ki ne normal serî wî gerek am. Nasıl? Ha, tiştekî de pir farklı çi. Ya mesela ana te li Mêrdînê li ber eynî wisa li ber Mêrdînê û tu sa ewkek vekî pêşaneyekî vekî û li wê derê û çê bikin. Çawa ye? Atölye me çê dikin. Tuwa tabii were şikestî meskî û pêşeyê ji zê bi şeker hamburger jê dibêjin. Pasta zê hêkelê wê çêkirin. Mesela zê ve zê üç boyutlu zê hêkelê wê çêkirin. Allah Allah. He, bi pasta. Bi paste. Eh. Yani bi paste tu çêkî yekser yekser ew ê ew bive yani yekser ew ê were xwarinê jî yani xerab ve. Mesela jî dêbine hêkel. Ha ha. Ya ev heykelê bi pastê jî were çêkirinê û yekser ew ê roja dinê tune be nasa ew heykel. Na tu were eşt dibe. Min çêkirî. Ha heşt be heye nasa. He min keşka xwe çêkir. Ha xira nabe yani. Belki Dedi ev hinek heykelên yên bi qûmê çêdikirin ya. Mesela bi qûmê çêdikirin roja dinê tedî xira dibe lo. Na, ya eşt dibe dibe kebir aynı. Di vir de mesela tabii divê meriv pêşiya her tiştî meriv zanibe reng li kê derê disekinin. Nisa çizgî filan bila em Erê mejiyê xwe simülasyona hem çêkir. Yani ev ev tecrübeyeke yani ev ana wisa rehet xuya dike ama tecrübeyeke vîna yani ha temaşewanê ji wisa rehet xuya dike. Na ez bi tirs tedî meriv her bi tirs meriv çê dike ya. Bijî sad go lêxe lêxe hayra lêxe. Ya jî hêka meneka bişewtîne. Ev jî ciyê ev jî ciyê spî ye ev jî nasıl? Ha. Meneka bişewtîne. Wa. Bismillahirrahmanirrahim. Heqê xwe helal kin. İsmail ca Tu çi dikî, çi çawa dikî, rewşa te çawa ye, ez te nas dikim. İsmail jî Xwedê jê razî be, yanî wek bêjin te hem muzîkê lê dixî hem xebatê dikî, ca çi dikî niha rewşa te çawa ye? Valla ez tu zanî tabii nisbî daha sol li vir im Ankara. Ez jî Konya mama. Belê. Malbata min jî Konya ye. Belê. Cihan Beyli. Ne qolî yani. Ne qolî Cihan Beyli. Gundim jî gundi Qereqişle ye. Qereqişle. Tu dizanî? Belê. Ez baş zanim gundê te. Tu zanî. İşte İsmail ez bêjim. Niha gundê Qereqişlê malum e yani wê derê Kurd dijîn. Fonetîka û mesela zimanê we jî mesela xaftina we Kurdî jî çek dişibe benzerê Adiyamanê nasa? Are are are. Û ji Adiyamanê hatine wê derê. Adiyamanê hatine. Qismî Adiyaman qismî Urfa qismî jî Diyarbekir e. Diyarbekir. Memleketî me. Nasa? Are. Niha ez bawerim dê bavet diyeta wana malbat û filan bê wan. Ana giştik temaşe dikin dayika min bavê min malbat min hemû heval giştik bernamaya me temaşe dikin. Ez giştik silav û rez dişinim. Birayê min jî niha li esker e li Bolî. Ew jî înşallah sêr dike, bernameyê me temaşe dike. Ez selave dişinim birayê xero. Wê ser çavê min ser serê min. Te çû eskeriyê ne ser? Ere esker ere ere. Eski çû. Eski du hefte. Ser çava ser sera. İsmail malata ava be. Xwedê ji te re Xwedê kêmanî nede te. Em agir pê dikeve temaşeyan jî. Ka werin agir. Werin agir. Ev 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 tûpê me xocam ez bigirim yan? Ez awsa bigirim ha. Bira xweşik derkeve. Paşî cat nebêjî heyra te tûp negirt loma dela derneket. Hêka xwe qejirî. Ev hêk wisa heşt dibe. Ev bû taf. Ya cem spî bim bana. Allah. İsmail ço tişkî wisa ecêbe ne ser? Pir pir ecêbe ya. Valla. Ez şunakim valla. Ya hocam ev tabii ev tecrübeyeke yani hakikaten zanînek. Berê te qe tabloyê wisa mesela bi vî rengî wisa bi vê şêwazê wisa bi vê mezinbûnê te çêkiribû? Ê du metre wan jî bi şeklî. Wallahi. Hocam hinek maydanoz filan bêvan man ya. Şpinay daha hoş. Şpinay. Ha, na na na. Wow. Aha. Daha doğa. Allah Allah. Hocam te, te go kesên ku mesela vî karê dike, kesê ku resime çê dike yani em bêjin. Yani divê illakî tecrübeyek jê jê re lazim e. Xebat illakî ji vê yekê re lazim e. Yani divê ku meriv bixebite, her tim meriv bixebite. Meriv çê bike. Lê herkes nabe ressam mesela. Ya Herkes nakeve qadekî, nakeve astekî, nagihîje astekî. Milletê me divê zûka zişk û zûka nan bixwin. Sanat hepkî girîng bere hepkî eziyetê bikişîne. Saet xweş ye. Çikolata ji bihelîne. Çikolata ji bihelîne. Di vê naberê de em ber xilasbûnê ji xwe nisa ber xilasbûnê. İsmail yeka dijî te ji me re bêje ya. Yeka dijî wisa bêje wisa wisa bira ehmenek bi enerjî be çê dibe. Tamam tabii tabii. De Allah. Em ê jî di vê naberê de em ê se dewam bikin em ê çê bikin temaşevan nêja. Keleşolo bedaro Vey lo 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 vey lo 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 Lavikolo bedaro Yar dilê min emrê te Keleşole vengiyo Vey lo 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 vey lo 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 Tim reşedim xedaro Yar dilê min emrê te. Keleşole vengiyo Vey lo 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 vey lo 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 Tim reşedil xedaro Yar dilê min emrê te Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Xorteki çarde salım Yar dilê min emrê te Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Xorteki çarde salım Yar dilê min emrê te. Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Deng bejim temburvanım Yar dilimin emrê te Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Deng bejim temburvanım Yar dilê min emrê te Ne kalım ez ne kalım Vey lo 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 vey lo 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 Xortekî çarde salım Yar dilê min emrê te Xortekî çarde salım Yar dilê min emrê te. İsmail mala te ava be temaşevanê jî em bihatin ber xilasbûnê zeytûn filan bêvan hebûn hocam. Ozan. Zeytûna filan bê em zeytûna jî. Ji me gölge da dikin. He. Çika ej hinek pawij me ya. Xwedê heye. Ev ecêb ecêb ya. Em hîdî hîdî em têne dawiya resmê. Min got ko xocam ez tiştê wisa tiştê wisa cuda balkêş ez pir hez dikim. Yani divê ez ev dawiya vê ewkê de Ez ê li girîşa TRT Kurdiyê, mamosta li girîşa çawa mêvan hat bira vî resmê bivînin. Ez ê vê hewl bidim. Mala te ava be xocam, destxweşiya te dikim. Kam em hûn ê bivînin dawiyê de? Hûn dawiyê de hûn ê bivînin? Em bisekine. Em bisekine, bisekine, bisekine. Me ana nîşan bidin. Ka bira bira. Wow. Em bidêne vê derkê. Bi boyaxa me lê nexist, her wiha me bi balîcan û firingî û îsot û kelem û maydanos her wiha ev destê me de hebûn. Amûr jî ev bûn temaşevanê ja. Wek bêjin sobe jî hebû, ewka wek bêjin tûpê sobê ku mere pê dixe. Ozan Polat mala te ava be. Xwedê ji te razî be Ozan. Dest xweşiya te dikim. Ji bo karê te jî serkeftin ez dixwazim. Hêvî dikim di pêşerojê de ku pêşaneyek ku dengê te tenê ne li Tirkiyeyê înê li dinyayê were bihîstin Ozan. Mala te ava be. Ji bo xebatê te jî serkeftin dixwazim. Vî tabloyê te jî wek diyarî îdî. Em ê em ê li vê derê daleqîn. Mala te ava be. Dest xweşiya te dikim. Wekî min İsmail jî ser çavên ser serê min hatî. Dostê min e. Gelek gelek spas dikim dawet ve gelek memnun bûm. Ser çavên ser serê mala te ava be. Temaşevan nêja em îro hatin dawiya bernama xwe. Min nizanbû ku roj were ez ê bi maydanosê bi kelema filan bi ez ê xatir bixwazim lê roj ew roj e. Heta heftiyeka din roja şemiyê. Bivîn di xêr û xweşiyê de bê ka li stûdyoyê ev car em ê çi çêkin? Ew ê kî ve mêvanê min? Kîjan mijarê em ê li vê derê li dar bixin? Ya rast ez jî nizanim. Heta heftiyeka din bînin xêr û xweşiyê de. Başarılar.